أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين. İnşallah îro em ê Sûretê Tekasûr vegerîne Kurmancî. Sûretê Tekasûr li Mekkê nazil bûye, heşt ayet in. Tekasûr di mana pirbûnê de ye, zêdebûn, pirbûn. Muşrika bi zêdebûna xwe û zarok û mal pezinê xwe didan. Ev sûret behsa wê pezindana wa ye ku bi malê xwe û bi zarokê xwe dikin, behsa wê dike û behsa îca piştî mirina wan dike ji we re. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm ew ê dilovanê dilvîn. Elhâkumut-tekâthur. Pesindana bi mal û zarokan hûn miştexûl kirin. Elha, leysk, kêf, miştexûlkirin, lehw ji vir tê. Ku mero kêfekê bike, mero bileyzê, mero bi tiştekê miştexûl bibe. Kum, hûn. Elhâkum, hûn miştixûl bûn. Et-tekâthur, pirbûn. Li vê dirê pesindana bi mal û zarokan. Li vê dirê Xwedayê Teala ji muşrikan re, ji kafiran re dibêje dibê hûn bi malê zêde û bi zarokê zêde miştixûl bûn. We zarokê xwe ji dijmard, we malê xwe dijmard û hûn pê û kêfxweş dibûn, hûn pê miştixûl dibûn, we pê fexir dikir, we peznê xwe pê dida. Hetta zurtumul meqabîr. Heta di vî halî de hûn ketine mezel. Di hinek jê jî di mana ku dibê heta ku hûn çûn we miriyê xwe jî jimartin. Ji bo ku hûn zêdebûna xwe nîşanî însana bidin, hûn çûne nav mezela we miriyê xwe jî jimartin û li gorî manekê jî heta ku hûn mirin hûn ketine mezel, hûn bi vî hawayî bi zêdebûna malê xwe û zarokê xwe miştixûl bûn. We Xweda û pêxemberî wî ji bîr kir, we axiret ji bîr kir. Hetta, heta, zurtum, we ziyaret kir, di vir de ziyaretkirin ketina mezel e, bi rastî jî ziyareta mezel e, ku mero herê mezel e, mero herê nav tirba tirba ziyaret bike, ya jî ku mero bimire û îca bikeve mezel. Di ve her du mana de jî hatiye bikaranîn. El-meqabîr, qebr, mezel. Kella sewfe te'lemûn, na, di pêş de hûn ê zanibin. Kella, na. Xwedayê Teala bi kellayê li vê derê kella anî yanî dibê na ew tiştê ku hûn dikin ne di cî de ye. Pesindana bi mal zarokan tiştekî vala ye. Çima? Sewfe, di pêş de, te'lemûn, hûn ê zanibin. Hûn ê zanibin bê ew pesindana bi mal û zaroka tiştekî çiqa vala ye. Thumma kella sewfe te'lemûn, piştre dîsa na, di pêş de hûn ê zanibin. Thumma, piştre, Kella, na, sewfe, di pêş de, te'lemûn, hûn ê zanibin. Kella lew te'lemûne ilmel yeqîn, na, heke we bêşek bizanîne, we ev nedikir. We bizanîne di pêşiya we de çi heye, we ev tiştê hanê nedikir. Kella, na, lew, heke, te'lemûn, we bizanîna, ilm, zanîn, el-yeqîn, qet'î. Ilm el-yeqîn bi şiklekî qet'î, bi şiklekî ku şek û şubhe tê de tune. We bizanîna. Leterewunnel cehîm. Teqez hûn ê cehenemê bibînin. Heke we bizanîne, qet'î we bizanîne ku hûn ê cehenemê bibînin, leterewunne, teqez hûn ê bibînin, şek û şüphe tê tune ye. El-cehîm, cehenemê. Thumme leterewunneha eynel yeqîn, Piştre teqez hûn ê wê bi çavê serê xwe bibînin. Hûn ê wê cehenemê bi çavê serê xwe bibînin. Hîç şek û şubhe di vê îşê de tune. Thumme, piştre, leterewunneha, teqez hûn ê wê bibînin, wê cehenemê bibînin. Eyn, çav, El yeqîn qet'î yanî hûn ê bi çavê serê xwe bibînin. Wê çavê we wê cehenemê bibînê. Thumme letus'elunne yewmeidin anîn ne'îm. Piştre teqez wê rojê hûn ê ji ni'metên dinyayê bêne pirsîn. Thumme piştre letus'elunne Teqez hûn ê bêne pirsîn, yewmeîdîn, wî çaxî, wê rojê, anîn neîm, ji ni'metên dinyayê. Hûn ketine ber mal û zaroka hûn dijimêrin, ev mal û zarok ni'metê dinyayê ne Xwedayê Teala daye we. Roja qiyametê jî wê pirsa van ni'meta ji wan bike. Ne ku hûn bi wana kêfê bikin hûn Xwedê ji bîr bikin. Xwedayê Teala ev ni'met ji bo ku hûn kêfê bi wan bikin û Xwedê ji bîr bikin nedaye we. Wê pirsa wana timama ji we bike. Sedaqallahul Azîm Îro ji min hatin dawiya bernama xwe, bimênin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda be.